Maweyekê hende kesê fêr bûyîn Facebooka bi navê Kiçka çêdikin û piştî hingê daxwaza hevaliniyê ji kesên berniyas û genca dikin. Piştî ev her du kes dibine heval daxwaza Skype'ê jê dikin û rêka Skype'ê de vîdeoyeka kiçeka rîs bo danne ser û daxwazê jê dikin rêka nivîsînê ev kurê beramber jî xwe rîs biketin. Piştî ev kurê beramber jî xwe rîs diketin û cilûbergê xwe danîtin ev kesê henê rad bîtin evî tiştî rekord diketin ku tomar diketin. Piştî hingê rad bîtin evê parça vîdeoyê nîşa evî kesê het detin û gefa lê diketin û daxwaza kujmekê parê lê diketin. Eger hat û tu vî parê nedeye min ez ê rabim evê parça vîdeoyê belav kem malperê te de û her wisa YouTubeê jî de belav kem. Vîca ev daxwaza me ji xelkî daxwaza me xelkî bi giştî û gencê me ev ye Facebookê bi şêwekê baş kar bînin da ku nekevine davêt eva kesên bêrewişt.